Biçin geliyê Sêryanê ay. Ax ez ê biçim binê Sêryanê ay. Xwediyê vî dengê zîz û zelal dengbêj Gazin e. Ew li ser riya Eyşe Şan û Meryem Xanê diçe. Bi awazên xwe êdî bûye sembola dengbêjên jin ên Bakur. Dengbêj Gazin reseniya dengê xwe ji serçaviya Tetwana Bedlîsê digire. Gelek caran ji bo ku çanda dengbêjiyê têk neçe, ew malbat û cîranên xwe li hev dicivîne û ji wan re dîwaneke dengbêjiyê li dar dixe. Wî dem gaveze çer û bozke ketim axla bilindiyay. Dengbêj Gazin dibêje heta mirinê, heta ku zimanê wê digere ew ê kilamên dengbêjiyê bistrê. Bi dengê ku ez hîn bîme dengê dayika xwe, dayika min ber dergûşê Birakê min wan re çincîlê re digot, yanê rastî ez jî ji wî hîra bîm. Gund da jinan digot, tesîra wan ser me çêdikir. Wate em piçikekî mezin bî, êdî kî digot me kilaman ji wan vedigirt. Piştî wî radyoya Êrîvanê hevî me guhê xwe didaye wextê em piçûk jî bî. Nava civakê de malbata min hemî jî bêjim Dengbêjî dikene me ne. Huy de mi go bejna ziraya de haya wexte ye bişkê. Dengbêj Gazin ji bo ku kelepûra Kurdan nede jibîrkirin, odeyeke mala xwe bi motîfên çanda Kurdî xemilandiye. Wê heta niha 12 kaset û albûm derxistine. Çend meh berê jî albûmek bi navê Ji Wanê heta Yêrîwanê derxistiye û bi dengbêja Ermen Aşiq Leylê re duet kiriye. Eva Aşiq Leylê dengbêj Gazîn e. Eva xwezî carê jî bûye qismet min wî bidîtaya. Êrmenî Ezromê ye lê ku wextê sûqirimiyê wan göçê wan çêbîne biçûk bûye çû Ermenîstanê. Me hindekî ser vî projeyê projeke bî serê xeber da. Hate qebûlkirin em çûne li wir. Erê belê em 13 roj em mame li wir. Ji ber ku çand û hunera li wê çi ye çi nine ê me li ha ew jî bên ê me bibînin. Naskirina çand û hunera ya Ermeniyan Kurdan bû. Hem keç û kurên dengbêj Gazin û hem jî heval û hogirên wê ji kilamên wê têr nabin. Ew dibêjin Gazin ji bo çanda dengbêjiyê bûye kaniyeke girîng. Dayika min rojê tarîtiyê de kerabe tune bû, ceyran tune bû û stran ve kilam ji me re digot, wî tarîtî li me dikir ronayî. Ez jî wekî dostekî wan ez bi pê iftixar jî dikim. Bi ra jî ne ku êdî ew ê vî malbatê tenê ye. Bi min ew malê ew xwediyê gelê Kurd tev e. Dengbêj Gazin demeke dirêj di bin banê Komeleya Çand û Hunera Serhedê de kar kir. Piştre ji bo zindîkirina dengbêjiyê komeleyek vekir û dest bi perwerdehiya dengbêjiyê kir. Lê bi biryarên erka qanûnê de her du komele jî hatin girtin. Ew jî kilamên xwe êdî di şûna konsertan de ji der û cîranên xwe re dibêje. Maşallah de kak. Rûdaw, Wan.